Baş in ew saleke el bawar ke ji heme salê çêtir in. Zor zor baş in, zor e erzan e ew sal. Em ê nêzîkî eyda hecet bîne wek xelkî dest. Belê belê me yê dest wê tê belê kir firotin ye baş e elhemdulillah û erzan e jî ciyê xwe de ye ne wekî par û pêrar e. Gele ferq ferq e ge par û pêrar. Belê bi xwedê zorê tey belê yanî min reşê navê hemiya bîne xwe zorê tey wela. Û me bêje bêne. Weke duh lêre çêbî ez navê wan nahînim. Duh hinde berxek lêre me firotin kîlo kîlo me lêre firotin deqilme bîne 700 kîlo ewan birine Hewlêr gotiyê diye 600 kîlo ca keyna me gele pê tat min gotê ma em çi bikin lêre 700 kîlo werdi 600 kîlo derkewte. Lêre kes meselen çi şûla meydana çi xeşek tiştek tê de heye lêre. Xwedê xeş ne îşal qanîn 24 saet in şola me 24 saet dê firoşin eybek lê bî dê hê tewe heywan me nivîsî katibê xwe me hey dê nivîsî 24 saet eybek lê bît ew heywan dê bi xwe da nivîsî tewe. Xwedê xelkê me bawer ke heme têt bes ekser çiyê menteqê ye yê menteqa me ye yê Badîna û Soran tên û li heme ciya têt rastî. Barana û ev sala çi karîgerî ser heywanê hebîne? Belê tesîreke mezin lê kir ew baranane belê tesîreke zor zor mezin li heywanê kir. Baş e. Xelkê ciyê dî jî yê Iraqê têne wê meydanê? Belê xelkê Mîsil jî bo yek ew e ye şikir xelkê Mîsil ew tête êre belê.